Tek dixwazim ez wî bibênim ev 36 sal. Du welat birîne. Gav bi gav dibirît. Hawar bo babekê diket. Nedizanît li kî ve ye û ne jî çewa xwe ji du zaroyên xwe berze kiriye. Bavê min kesîn li vir e. Aniha dengê min herê wê bê min bibêne. Ji niha heta êvarê wê bavê min xwe bigihîne min. Hîç şipa min jê tune. Ku Selîm kurê wî ye û xwişka wî çend rojeke berdewam lê digerin. Psîkolojiya me giş xerab bû. Ji bo Xwedê me bibên. Em vê tenê ji te dixwazin. Bavê min gotibû na. Ji bo ku duzena we xera nebe, nayê tirkî. Ku tu bixwazî, tu her zaxo wê bavê te te bibêne. Emma tu bi şev û bi roj jî tu li bavê xwe bigerî, dinya û alem giş lê bigere, hûn wî nabênin. Ancak bavê te bê te bibêne. Bavê min zane û a di diwa jî got tu derketî televîzyonê got bavê min. Ehmed Kaymaz, welatiyekê xelkê Mêrdînê ye li Bakurê Kurdistanê. Li sala 1984 ê li ser trombêleka barhelgir tûşî hêrişeka supayê Îsraîl bû di navbera Sûriya û Libnan de. Kesûkarên wî gehiştibûn wê baweriyê ku Ehmed Kaymaz di rodanê de giyanê xwe ji dest dabû. Keça wî ya bi navê Mîna piştî rodanê bi egerê karîgerî li ser xêzana wan, navê wê bo Felek guhorîn. Baba gel! Baba bak burada münaverim var sesleniyor. Abim orada bul abimi ne olur. Ne olur bul abimi. Baba were ez û birayê xwe li vêre ne. Ma çi çêbûye dê were, dilê me yê bidîfte, vegere li me û şansekê bide me. Bize bir şans ver kendimizi sana affettirelim ne olur baba duy sesimi. Çîroka xweberzekirina babê wan hingê dest pê diket. Bi egerê rodanê du salan di nexweşxaneka Sûriya ve çareserî wergirtin. Piştî derdikevît, berî bigehîte gundê Reşmilê li Bakurê Kurdistanê. Agadar dibît ku hevjîna wî li birayê wî hatiye marekirin. Bi du hefta me bihîştiye dibê Ehmed Qeyma sax e. Li gor wê çîkê jî di 29ê mehê de ez hatim vir peseporan va heye min got ez wî nas dikim. Bacanaxê min e, hevlingê min e. Em ê herin ez wî bibînim ena ez nas dikim. Lawkê wî wî nas nake. Em digerin yanî îşelle dibê sax. Ji vî wêne rît û reş yê destpêka salên 1980 were. Hîç peywendiyek di navbera wan de nemaye. Kesûkarên wî gomanê diben ku ji hîngê were li Zaxo dijît. Lê her êk ji asayîşa Îbrahîm Xelîl û polîsên qeza Zaxo hîç serdavek li ser babê wan nedîtîne. Selîm her roj xêr li ser babekê dikirin ku hizir dikir bi wexereka êkcarî çoye. Lê di noke de hizir diket ku ew wexere ne wexereka dirêj e belku di jiyanê de maye. Ji ber hindê evro bajêr bi bajêr digerît bo hindê ewî babî bibînît û kela dilê xwe pê bişkênît. Yê ku 35 sal e xerîbiya wî diket. Yusuf Musa Rûdaw, Zaxo.